Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wesselatu wesselamu ala Rasulina Muhammedul Emin. Hemd û sena ji Xwedî erd û ezmana Rabbil Alemin Subhanehu Teala re. Selat û selamê Xweda li ser dermanê derda, sultanê dila, Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selatu wesselam re. Selama Rabbil Alemin Azze we Celle li ser we xwişk û birayê min e hêja re, li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re bê. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Ez we bi selama Rabbil Alemin Azze we Celle selam dikim. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem rokê darê mala sehabiyekî. Li berê derî wî sehabî disekinê, bi dengekî bilind dibê Selamun aleykum û sê neqla li dêri didê. Sê neqla qapiyê wan lê dixê, qapi nêvekirin. Deri li rûyê pêxemberê me nêvekirin. Cara dudiya Selamun aleykum li deri dixê, deri nêvekirin. Cara sisiya Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu dibêjê û li deriyê wê malê lê dixê. Deriyê wê malê mezelê nêvekirin, Pêxember aleyhî selam vedigerê. Ku vedigerê deh-panzdeh gava dûre wî derî dikevê, xwediyê malê ji hindir malê derdikevê, li pê Pêxember aleyhî selam dirivê, Ya Resûlallah eve ez hatim, ya Resûlallah eve ez ê li vê dê. Pêxember aleyhî selam lê dizivirê, Filan kes, mil sê cara deriyê te quta, Sê cara min li deriyê te xist, qapiyê te lê xist, te çima te deri li rûyê min venekir? Ya Resûlallah, te got Selam aleykum ey xwediyê malê, min got Wa aleykum selam we rehmetullahi we berekatuhu ya Resûlê Xwedê. Cara dudiya te got Esselamu aleykum ey ehlê vê malê, we aleykum selam, cara sisiya min hez kir tu ji me re dua bikî ya Resûlallah. Ji bo ku tu ji me re dua bikî min deri venekirî ya Resûlallah. Win xesasiyetê fehm dikine newerge, bes bira Pêxember aleyhî selam ji wî re dua bikê. Derê dê wî sehabî mezin duayê, selam dua tewre mezin e. Em selamê li hevdu bidin, berî ku em deriyekî lêxin, Esselamu aleykum ey xwediyê malê bêjin, paşê ya tiliya xwe li zîl bidin, Ya destê xwe li dêrê bidin, li wî derî lêxin. Got, me telefone bîraderekî xwe kir, tût, tût, tût telefon lê ket. Got, telefon hate vekirin, Elo, elo çi ye yaw, elo, va peyva va kelîma ji kê derê hat? Got, telefon hate vekirin, nebêje elo. Esselamu aleykum birayê ezîz. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh hevalê hêja ka tu çawan î tu baş î tu rind î bira xulam em bêjin selamê Xwedê li ser telefonê li hevdi bidin elo ne edeta me yê elo di urf û edet û kulturê me de tune Di dînê me de Esselamu aleykum heye. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Heger zelamekî ku bi we re dest bi şorê kir, ku yekî bi we re şorê kir, ku selam li we neda dest bi şorê kir, cewabê wî zelamî medin, cewabê wî însanî medin, berê bira selamê Xwedê li we bide. Bira bêje Esselamu aleykum, hûn jî selamê wî bistînin û aleykum selam, ji hev re dua bikin, selama Xwedê, rehma Xwedê li ser te bê ku got şin ve, belê li ser me bê înşellah bêjin û li ser te bê jî selama Xwedê ji hev re dua bikin, paşê dest bi axiftinê bikin, dest bi şorê bikin, şorê yanî axiftin, yanî ştexilandin, yanî peyivandin, yanî xeberdanê bikin. Ez jî selamekê li we didim. Înşellah va selama ê têkeve şûna duayê. Rebbil Alemîn me ji xêr û bereketa selamê mehrûm nehêlê. Misilmanê zêde qedirgiran, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem li bajarê Medînê ye, qewmekî xaîn yekî canmêr dişîne ba Pêxember aleyhî selam, ew ewa hinekî saf e, biye misilman e, biye sehabî ama hinekî saf e, Hez dikê qewmê xwe tev boyê misilman yanî mirovekî niyetê xwe yî saf e. Tê ba Pêxember aleyhî selam ya Resûlallah ev qewmê me hez dikê boyê misilman û ez e şandime ba te em dixwazin tu ji me re mielma bişînî ew mielmana werin ji me re teblîxê bikin qewmê me jî tev boyê misilman. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem Çend hefta beriya vî canmêrî ji qewmekî di re hinek sehabî şandine, weqîa recî hatiye kirine, li wê derê sehabî bûne şehîde, careke din ji Pêxember aleyhî selam mielima dixwazine. Resûlê Ekrem. Di hêlekê de hez nake meelûma bişînê, lê ku va qewma jî îxanetê li va meelûmana bike, ez ê çito ji bin vî barî derkevim? Hêlekê de jî eşqa xwe yê teblîxê heye. Ew eşqa xwe davê pêş her tiştî, bila dibêje ser serê min serçava, bi rîwayetekê 70 meelim, bi rîwayetekê 40 meelim, rîwayetê hîne sehîh, rîwayeta çelî ye, 40 meelimî dişînê qewm wî qewmî re. Ku çelê sehabî derdikevine rê, ku berê xwe didine wî qewmî, nêzîkê erdekî diwin, erdê Bîrî Maûnê, li wê derê bîre meşhûr in, bîrê wê derê hene, ku nêzîkê wî erdî diwin û ew qewma dorê wan diçewrînê, dorê wan viz diwin, li wê derê 38 sehabîya şehîd dikin. Di sehabî jî semedê ku devê xwe hêştirê xwe biçêrînin, ji wana veqetiyane. Gotin, berê xwe didinêkê, lê dinêrin, lê dimeyzînin, dinêrin ku dibînin li wê derê hevalê xwe tev bîne şehîd e. Ecebe em çi bikin? Em bizivirin, vegerin herine Medînê ba Pêxember aleyhîsselam ya jî em jî herin eynî wekî hevalê xwe bûne şehîd. Bi hev re îstişarê dikin, em jî herin, ji şerbetê şehadetê mehrûm nemînin, em jî şerbetê şehadetê vexwin dibêjin, li wê derê bi wa Zindiqana re herbê dikin, ji wa her di sehabiyana yekî din li wê derê diwê şehîd, ew zindiqana wî sehabî din digirin, dibêjin tu jî here ba Muhammed, li vê derê ku me çi haniye serê hevalê te, xeberê bide rehberê xwe, pêxemberê xwe, hevalê xwe Muhammed. Ew sehabiya tê bajarê Medînê li ba Resûlê Ekrem ya Resûlê Xweda hal û mesele vayê. Çavê Pêxember aleyhî selam şil dibin. Dilê Pêxember aleyhî selatû we selam jan didê. Resûlê Ekrem bi êşeke mezin dikevê. Janeke giran ketiye nav dilê Pêxember aleyhî selam e. Resûlê Ekrem hema nabêjê rawine ser niga bira ordixa kom bikê em herin heyfê va canmêrana rakin. Bi şeklekî duygusal hereket nakiye. Sebir kin ku zemanê xwe hat em ê heyfê va canmêrana rakine. Sebir bikin dibêjê, sebir dikin. Paşê Pêxember aleyhî selatu weselam çel royî di nimiyê siwê de qunûtê dixwînê, ji wa sehabiyê bûnî şehîd re rehmê dişînê û ne'letê yanî beddu'ê li wa qatîlê mezin dike. Li wa qatîlana jî beddu'ê dike. Çel royî Pêxember aleyhî selam di nimiyê sibê de qunûtê dike, qunût hem dua dike hem nifira dike. Yanî ku janeke kete dilî mera se meri dikê di bin wê janê de nehênciqiye. Ew jana dikê mera ji riyê mera da negerîniye. Ew jana dikê mera nefetisîniye. Meri dikê kaniwê li ser riyê duniyê janê xwe yonetmîş bikiye. Bav mir, ewlat mir, qîz mir, kur mir, mal çû, kurê îflas kir, malê te nema, Çi di wê bira bûê? Janeke çiqasî mezin dikevê nav dilî te bira têkevê, tu misilman î, Xwedê ji bo îmtihanê tu şandiye ser rûyê duniyê, tu di nava îmtihanê de yî, tiye wê janê xwe êşê xwe yonetmîş bikiye. Ji bin wê janê tiye kaniwî derkeviye. Pêxember aleyhî selam ji bin wê canê dikê derkevê û derdikevê, di zemanekî nêzîk de tolê wa sehabiyana tiya li erdê nahêlê, heyfê wa sehabiyê bûnî şehîd radikê. Û di wa rojana de mizgînek dikevê mala Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlallah mizgîna melte zariyekî Elî û zariyekî Fatimê bû, Pêxember aleyhî selam nêv lê dikê, navê te Huseyîn e dibêjê, Huseyîn di war royê jangiran de, di war royê êşa mezin de Huseyîn ji dunyê re diwê merheba, bi hatinê Huseyîn hinekî jana dilê Pêxember aleyhî selam xefîf diwê, Huseyîn ji jana dilê bapîrê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam re diwê dermanekî mezin. Huseyîn hat kete wê malê ku çend roj ji sera derva siwin, vê carê dayîkeke misilmana dikê têkevê nava wê malê ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Selemê dixwazêye. Ümmü Seleme sehabiyeke mezin e, zelamê xwe, eyalê xwe, mêrê xwe di xezwekê de birîndar bîye, paşê şehîd bîye. Zariyê xwe yêtîm hene, Pêxember aleyhî selam ji Ümmü Selemê re diwê talîb, yaşê Ümmü Selemê ya 30 ye ya 31 e. Bi Ümmü Selemê re. Pêxember aleyhî selam dizewicê. Ümmü Seleme sehabiyeke werge ji kîse devê Pêxemberê me aleyhî selatu ve selam 378 hedîsa ji me re rîwayet dike. Ümmü Seleme jineke wiqasiyê mezin e, Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem car cara ku dikê karekî bikê bi Ümmü Selemê dişêwirê, bi Ümmü Selemê re îstişarê dikê. Ümmü Seleme jineke eynî nolê zelama ye, dîrayeteke xwe yê mezin heye, Resûlê Ekrem bi Ümmü Selemê care cara dişêwirê ye. Em car cara vê gotinê dibîsin ji nav miletê xwe, dibêjin va hedîsa Pêxember aleyhî selam e, tu hedîsê wer tune ne. Dibêjin Resûlê Ekrem gotiye ku bi jinê xwe bişêwirin, ku jinê we çi got se, ku çi rê kire ber we se, win tersî gotinê wê jinê bikin, winê pêş de herine. Tiştekî wanî tune, Pêxember aleyhî selam bi jinê xwe dişêwirê ye, ku jinê xwe çi dibêsê, dibêjê se, ku jinê xwe di gotinê xwe de heqlî ye se, Pêxember aleyhî selatu we selam gule jinê xwe dike. Îslam tu cara jina paşna nadê. Îslam tu cara jina çûk nawinê. Îslam tu cara nawêjê hişê jinayê kêm in. Îslam tu cara nawêjê jine êksîk in. Di nav toplumê me de ku qale jina dikin, Bîlhasa bi rûmetî li welatê me yê Urfayê, bi taybetî li Urfê ku qale jina dikin, dibêjin ku êg sig yanî jin kêmayî ne, kêmayî jina hene. Belkî vê gotinê li ser nemehremlixiyê jina dibêjin, ama pir cara ku ez xwediyê va gotinana pirs dikim, win çira ji pîrê xwe re dibêjin êg sig, ê dibêjin hişî wan hinekî kêm e, loma em ji jinê xwe re dibêjin êg sig. Hişî jinan neyî kêm e. Pir jin hene heft peya kanin ji dawê xwe, kanin ji kövkê xwe ji beriyê xwe derxin. Sallallahu aleyhi ve sellem bi Ümmü Selemê dişêwirê, bi Ümmü Selemê re dizewicê, Ümmü Seleme dikevê hucreyî seadetê, pîreka Pêxember aleyhî selam dayika ummetê ye. Û wê salê qewmê Benî Nadîrê, Yahûdî, dikê îxaneteke mezin li Pêxemberê me bikin. Ji bo îşekî Resûlê Ekrem dawete cem xwe dikin. Pêxember aleyhîsselam darê ba wan li ber zinarekî rû dinê xwarê, Cebraîl aleyhîsselam xwe digeyînê ki, Ya Muhemmed, va xayînana plane kirine, gotine ku Muhemmed hat li ber vî zinarî rûnişt, Em ê kevrekî mezin li ser piştê vê qûçê de xar kin, bira werê li ser wê zinarê de teqilewê, Muhemmed di bin wî kevrî de bihênciqê, bimirê. Niyeteke van e wisa heye, ya Resûlallah ji bin vî zinarî rawe û hesabê vê ji wan pirs bike. Pêxember eleyhîsselam hêze xwe dike ji bin wî zinarî radiwê, ji Yehûdî re dibêje ku we di heqê min de planeke xayîn çêkiriye. We dikê li vê derê sûîqastek ji min re bikira, We dikê li vê derê ez bikuştama, bi îzna Rebbil Alemîn Cebraîl aleyhî selam xebera vê îxanetê we gehîştande min, wine xayîn in, madem wine xayîn in, wine bedelê vê îxanetê xwe bidin dibêjê û qewmê Benî Nadîr tev ji Medînê derdixê riya surgunê. Wana ji Medînê surgun dikê. Di nav wî qewmî xayîn de zariyê misilmane hene, ew sehabiyê misilman semedê ku zariyê xwe hîn rind yetîşmîş biwin, semedê ku hîn şebaw yetîşmîş biwin, zariyê xwe di çûkiyê de dişîne ba Yahûdiya, bira li ba Yahûdiya pera mezin biwin. Em vê çito yorumlamîş bikin, li gorey îro semedê ku zariyê te rind yetîşmîş biwin, tabîri caîz e se tu naşîniye mektebê dewletê ye, Tu radibî bi pera dişînî kolêjê ye, özel okulê ye. Em kanin wanî yorumlamîş bikin semedê ku em kaniwin hinekî meselê fehm bikin. Û va zaryana darin li ba Yahûdiya yatili dimînin. Di çûkiyê de dest wan dane, heya deh panzdeh salî di nav hemêzê wan de mezin diwin, li ba wan ehlaqekî, tîcaretê, li ba wan îz'an û merîfetê sozde dielimine. Ku Pêxember aleyhî selam ku wa Yahûdiyê Benî Nadîrê derdixê surgunê, ê zariyê sehabiya di nav wan de hene. Ya Resûlallah! Em darine destî zariyê xwe digrine kaş dikine, em diwên vana Yahûdî ne, bav û diyê we em in, bi wan re merin, werine ba bav û diyê xwe. Ê zariyê me ho bûne wan e, bi wan de girtine, hez dikine bi wan re herine. Ku em hinekî zorê didine zariyê xwe, bere girî didine, ji me re îsyan dikine. Em çi bikin ya Resûlallah? Li ser vê hereketê ayeta Qur'ana pîroz nazîl dibe, Estaizu billah, la ikrahe fî'd-dîn, di dîn de kotekî tune, di dîn de zorlama tune, kutekî tune. hatine berdin diwêjê wa zaryana ku aqil bulux bûn ku hiş hatine serê wan ewanayê serbest in ku dixwazin ê li ba Yahûdiya bimînin ku li ba Yahûdiya mayînê naxwazin ê vegerin werin li ba bav û diyê xwe bimînin. Va ayeta jî li ser vê olayê nazîl diwê û Yahûdiyê Benî Nadîrê teve zariyê misilmana ji Medînê derdikevin hinek zar li bav û diyê xwe vedigerin. Û misilmanê zêde qedirgiran Yahûdiyê Benî Nadîrê jî ji Medînê hatine qewitandin. Vê carê dikê olayeke din were ava kirine, olayeke din dikê çêbûye. Ew olaya çi ye? Ew jî qedehekirina araqî ye. Yanî yasaxkirina araqê ye. Araq, araqê îçkê di wê salê, di wan rojana de dikê were yasaxkirine û tedrîcen yanî piç piç yanî hêdî hêdî araqi tê yasaxkirin. Xweda Ezze we Celle di vê dewrê de, di vê dönemê de li ser araqiyê Ayeta dişînê ye. Tedrîcî min got ya tedrîcî mena tedrîcî hêdî hêdî ne carekê de ne di kokê de hêdî hêdî tabîrê caîz e se aliştira aliştira yanî hêdî hêdî hokirin hokirin elimandin elimandin araqiyê dikê ji nav wan rakiye Rebbilalemîn Ezze Wecelle. Li ser nerindî Araqî ayet têne xwarê. Xweda Ezze ve Celle ewil ayetê Sûreyê Nahl dişînê, ayeta 67 de behsa Araqiyê dike. Paşê Xweda Ezze ve Celle di Sûreyê Baqara de ayeta 219 dişînê. Paşê Rebbilalemîn Ezze ve Celle di Sûreyê Nîsa de ayeta 43 dişînê. Di wê ayetê de dibêjê ku wine serxweş bûn, nêzîke nimêjê mebin. Yanî Rebbilalemîn di vir de dibêje ku araqê nevexwin, araqê nevexwin, wine serxweş bûn nêzîke nimêjê newin. Di vê ayetê de jî araqê qedehe dike, yasax dikiye, ama di vê ayetê dine dawiyê de, ayetê Sûreyê Maîde, Sûreyê Maîde ayeta notî û ayeta nod û yeka de Rebbilalemîn Ezze ve Celle araqê heram dike û di nav sûkê misilmana de, li çarşiyê misilmana, bazarê misilmana, Sehabiyê Araqiyê dirfoşin ku vê ayetê Sûreyê Maîdeyê ayetê nodî û nodî yekî dibîsin, guhê li wê ayetê diwin, ewana tîcaretê Araqiyê dikine, hema li wê derê Araqiyê xwe vale dikin. Ew Araqiyê di nav fiçiya de hema li wê derê boş dikin, tal dikin, vale dikin, di nav ziqaxê Medîneyê de hinekî golê Araqiyê biçûk ê çûçik çêdiwin. Yanî bira xelet nêfehm kirin, sehabî tev araqkêş in haşa, ama di nava sehabiya de ê ku tîcaretê araqiyê dikinî hene. Di nava sehabiya de wê rojê ê ku carê cara araqiyê vedixwinî hene. Ku ayet nazîl diwê nabêjin hele em vî depoyê xwe yî di birfoşin, hele em vê fiçiyê araqiyê jî birfoşin xelas bikin, em narfoşine misilmana. Em vayê din birfoşine Yahûdiya, ji Yahûdiya re zati heram bûn tune, Yahûdî xeyrî muslîm in, em vê araqiyê xwe dewre Yahûdiya kin. Na. Ayet hat, ayetê got tîcaretê araqiyê heram e, araqê xwe tev heram e, misilmana li wê derê teslîme ayetê bûn û misilmana li wê derê rawûn araqiya xwe tev ro kirin, tev vale kirin, madem Xwedê va araqiya heram kir, Emrê Xwedê ser sere û ser çava gotin araqiya xwe te vale kirin. Sehabî teslîme ayetê diwine. Nabêjin hele em vê gupê dijî vexwin, hele em vayê dijî birfoşin, hele em xwe ji vî ji malî xelas bikin, paşê em ê tobe bikin. Na, ayeta Xwedê bihîstin, guhê li ayeta Xwedê bûn, li wê derê teslîme gotinê ayetê Rebbilalemîn Ezze we Celle Subhanehu Teala bûn. Rebbilalemîn Ezze we Celle Wê hesasiyetê sehabiya, wê teslîmiyetê sehabiyê kîram bikê nesîbê me giya înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran win ji min re dua bikin, ez jî ji we re dua bikim. Înşellah jiyana Pêxember sallallahu aleyhi we sellem rojekê pêş de em ê xelas bikin. Hinekî ez di vê riyê de zehmeteke mezin diwînim. Aniha qemera li hember min e. Vê kamerê ez qurmîş dikim, ez çê dikim, ez montaj dikim, ez yüklemîş dikim. Ji bo min hinekî zehmet e, win semede vê zehmetê ji min re dua bikin, bira Rebbilalemîn Ezze ve Celle hinekî barî min sivik bike. Û em dikê rind zanibin, Estaizu billah, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha leha ma kesebet, barî ku win nikanin rakin Xwedê li piştê we siwar nake. Barî ku em nika min rakin, Xwedê ti barî wergî giran li piştê me siwar nake, ama em aciz in, em gunehkar in, em êsîrê nefsê ne, îmanê me yê zeîf e. Hema ku barek li piştê me diwê em di bin wî barî de dihênciqin. Sebebê vê jî zeîfbûna îmanê ye. Hûn jî ji birakê xwe yê aciz û gunehkar ji Mele Salih re dua bikin, bira Xweda Ezze ve Celle îmana min zêde bike, îmana we jî zêde bike, rokê pêş de înşellah me bi cenneta xwe muşerref bike. Ez we teva emaneta Xwedê dikim, bimînin xêr û xweşiyê de. Emanete Rebbil Alemîn bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Selama Xwedê, rehmeta Xwedê li ser we gişkiya bê, li ser we hemiya bê înşellah. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we gişkiya.